فرماندار هێزên şemaliyên demokratîkên Hesedê Ebu Emer İdlibî di bersiva pirsên Rûdawê de ragihandî ku rêkeftina dehê adarê hêj derbasî qonaxa cîbcîkirina rastaqîne nebûye. Dibêje mijara nenavendiyê wekî yek ji kilîtên serekî ji bo serxistina rêkeftinê derdikeve pêş. Nêzîkbûna necidî li hemberî wê dibe astengiyeke rastaqîne li pêşiya cîbcîkirina rêkeftina dehê adarê. Tevî ku nenavendî gerantiyeke niştîmaniye ji bo yekîtî û aramiya Sûriye. Me hejmareke pirs ji vî fermandarê Hesedê kirine, yek ji wan çi pêngavên praktîkî ji bo tevlîkirina hêzên we di nava artêşa Sûriyê de hatiye avêtin, gelo xişteyeke diyarkirî ya demê ya zelal heye. Ebu Emer İdlibî dibêje em di hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê de bi ciddiyet û berpirsayetiyeke niştîmanî nêzî proseya danûstandinan bûne. Em pabend bûn bi pêşkêşkirina hemû pêngavên praktîkî yê ku dikarin zemînê ji bo cîbcîkirina proseya tevlîbûnê di çarçoveya nerîneke Sûriya giştgîr xweş bike. Lêbelê ev nêzîkatiya erênî hetenha bi pêngavên wekî wê ji aliyê hikûmeta Şamê ve nehatiye pêşwazîkirin. Me ev yek bi zelalî di gelek boneyan de û bi zimanê berpirsên dosya danûstandinan û fermandariya hêzên xwe aniye zimên. Hetenha hete vêkêliyê ti xişteyeke demê ya rastaqîne nîne ji ber ku derbasbûna bo qonaxa cîbcîkirinê pêwîstî bi biryareke siyasîya cidî ji aliyê din ve heye. Pirseke din ew bûye hûn tekezî li ser pabendbûna rêkeftina dehê adarê dikin di demekê de ku Şam dibêje hinek soz nehatine cîbcîkirin, hûn çawa bersivê didin. Vî fermandarê Hesedê Ebu Emer İdlibî got ku rastî ev e ku rêkeftina dehê adarê hîj derbasî qonaxa cîbcîkirina rastaqîne nebûye. Ne ji ber kêmasiyekê di navaroka wê de lê ji ber wê rewşa derengxistin û astankirinê ya ku di proseya danûstandinan de heye. Ev rêkeftin pêwîstî bi vîneke niştîmanî ya rastgo û nêzîkbûneke berpirsyarane heye ku li ser bingeha hevbeşî û temamkirinê be, ne li ser mantiqê ferskirin yan jî sepandina nerînên yekalî be. Rêkeftina dehê adarê çarçoveyeke niştîmanî ya giştgîr temsîl dike. Her astankirinek ji bo wê bi awayekî nerênî dê bandorê paşaroja welat bi giştî bike. Li ser pirsa gelo dosyeyên serekiyên ku niha têne nîqaşkirin çi ne? Gelo hûn geheştine xalên li hevkirina dawî? Ebu Emer İdlibî dibêje em di danûstandinên xwe yên bi hikûmeta Şamê re ji nerîneke realîst û niştîmanî dest pê dikin ku pişta xwe dide daxwazên hemû pêkhateyên Sûriye bê cudahî. Dosyeyên ku têne nîqaşkirin, rêçên siyasî, leşkerî û îdarî weke yek pakêcê bi hev girêdayî li xwe digire. Hetenha em hêj di qonaxa pevguhertina nerînan de ne, li gel hebûna hinek nîşaneyan ku mirov dikare li ser wan ava bike. Lewma em geşbîniyeke bi hişyarî nîşan didin derbarê egera destxistina pêşketineke berbiçav di cîbcîkirina bendên rêkeftina dehê adarê di heyama bê de. Li ser wê yekê ka gelo astengiyên herî serekî yên li pêşiya danûstandinê niha çi ne? Ebu Emer İdlibî ji Rûdawê re dibêje astengiya serekî ne di hûrguliyên teknîkî de ye, lê di cudahiya nerînê de ye derbarê awayê cîbcîkirina rêkeftina dehê adarê. Em wê wekî rêkeftineke temamker û hevkariyê di navbera şiyan û pisporiyên siyasî, leşkerî û îdarî de dibînin, lê hîn hinek hene ku wekî proseyeke kontrolkirin û helandina herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê lê dinerin. Ji vir ve mijara nenavendiyê wekî yek ji kilîtên serekî ji bo serxistina rêkeftinê derdikeve pêş. Nêzîkbûna necidî li hemberî wê astengiyeke rastaqîne li pêşiya cîbcîkirina wê çê dike. Tevî ku nenavendî gerantiyeke niştîmaniye ji bo yekîtî û aramiya Sûriye. Pirseke din ew bûye gelo di dema danûstandinan de ti post yan jî cihên fermî ji bo serkirdeyên Hesedê yan jî Mesedê di nava pêkhateya dewleta Sûriyê de hatine pêşniyazkirin. Vî fermandarê Hesedê gotiye em bi mantiqê postan yan jî pêşniyazan nêzî vê dosyeyê nabin ji ber ku mesele ne parvekirina desthilatê ye û ne jî destkeftiyên şexsî ne. Rêkeftina dehê adarê li ser parvekirina berpirsayetiyên niştîmanî û bikaranîna pisporî û şiyanan ji bo xizmeta yekîtî û serweriya Sûriye ava bûye.
هر رول یانجی جهک کو دوی چارچوبه ده وره ارککی نیشتیمانیه نمنتا کسکی لسر کسکی دنه. برسا داوی او بویه هونچاوا برسوا داخویانین وزیر راکاندنا سوریه ددن که گوتین ناوندیان جی فدرالیزم بداوی هاتیه. ابو عمر ادلبی دبیجه اف داخویانیه که سیاست کریو ایدئولوژیکه درکتنا و بریکا اجانسک مدیایی ترکیه هر نرخک نشتیمانی جدبه. وزیر ناووری روبروی رخنه برفره دبج آلیه پکهاتین جداین گل سوریه جبر هلوست و داخیانین وی نبر پرسیارانه. ام باور دکن کو پاشاروجا سوریه نبریکا داخیانین مدیایی تی آوا کرن لبریکا دیالوگه که نشتیمانی جدی که رزه لماف و داخوازین سوریان بگره.